Daêxistina sinûran 50,000 penaber li Yûnanistanê asê kirin. Benderê Pîreus yê Athîna yê bûye xala rawestana penaberan ewên cih neman rûyê xwe bikinê. Daêxistina rêyên Ewropa nêzîkê 400 penaber, piraniya wan Sûrî û Efxanî ne, hewangehek li vêrê bi xwe peyda kirin. Digel nêzîkbûna werzê geştyarî ku dahatekê mezin bo hikûmeta Yûnanê ewa di qeyrana aborî de derbas dibit peyda dike, hikûmet karî bo veguhastina van penaberan dikin. They really want to gear up their Ew bi rastî dixwazin bizavên xwe zêdetir bikin bo valakirina vî cihê demkî û rewşê asayî bikin da karîdarî wekî berê vegere. Katrina Downward êke ji hejmareka xwebexşan ewên alîkariya pêşkêşî penaberan dikin. Digel berhevkirina xizmeta saxlemiya û xwarinê lê girjî û nerehetî di nav penaberan de heye. Bi her aliyekê ve sengiya li ser welat û karbidestên benderî di her rojekê de zêdetir dibin. Digel nêzîkbûna demê veguhastina van penaberan ku li roja îniyê ye pêşwaziya penaberê nî nayê kirin û ewên li vêrê dijîn bi destûr dikarin hatinûçûna derve bikin. Ew dikarin di navbera kampan de hatûçûnê bikin. Hindek dibêjin rewşa kampan zor xirab e lewra vegerane ve bo benderî. Lê bi her aliyekê ve her dem tirsa vegerandina wan bo Tirkiye heye. People said Xelk dibêjin rewşa van kampan xirab e û cih û xwarin ne dibaş in. Wekû girtîgehê ye em hez nakin di girtîgehan de bijîn, me divêt azad bibîn. Digel zêdebûna nîgeraniya li Ewropa li ser gehiştina penaberên nî, ew azadiya penaber behs dikin bi sanahî çênabit. Piştî malbata Hesen Mensûr li Sûriye hatine kuştin nizanit çi derfet dê hebin û berew kî ve dê çit. All the governments of Union Europe Divê hemû hikûmetên Yekêtiya Ewropa karekî bikin bo xelkî li vêrê em mirovîn ne heywanî. Lê hikûmetên Yekêtiya Ewropa nexşa bicihkirina hejmara here mezin a penaberan li Tirkiye heye li gor rêkeftina her du aliyan. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.